Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Heval em ji destpêkê de heştê adarê li rêberê mirovahiyê Rêber Apo hemû hevalên serê çiya yê ku li hemberê hemû şert û mercên zor û zehmetê li ber xwe didin, hemû hevalên girtiyên hefs û zîndanan û gelê me yê amade jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî û jinên ku dilê we ji bo azadiyê lê dide em heştê adarê li tevayî jina û hemû hevalên amade em pîroz dikîne. Belî me got destpêkê de armanca me ji bo vê derê em amade îro bo minasebeta heştê adarê em vê rojê dîsa şehîdên Tevgera Azadiyê em ji Rosa Luxemburg, Clara Zetkin em wana jî bi bîr tînin yê ku birîn em bêjin pêşengên ku em vê rojê hîn zêdetir bi keda jin em ji ya ku hezara salan nehatî dîtin em ji nû ve em zindî bikin yê ku heqdestê keda jin ji ne yanî nedîtî ve dihat kirin yê di ku kêmheqiya destê jin ne wek ya em bêjin zelam e kêm dîtina wê ji her cureyê ve êrîşên ku li ser jin dihat kirin em bêjin di Kargehek ya tekstîla ya cila de di wê derê de berxwedaniya ku wa jina kirîn bi sedan zêdetir jin di vê berdelê de canê xwe ji dest dan yê ku em bêjin bi hovane hatin qetilkirin. Em dîsan wan jinane em bi bîr tînin û bejna xwe li ber wana ditewînin yê ku hêj Em vê rojê bi em bêjin bi awayekî kêfxweşî li hemberî zor û zehmetiyên heyî em li ber xwe bidin, bi saya rêbertiya ku li me dayî fêmkirin wata heştê adarê çi ye ya weke jinên gelê yanî gelê wargehê û tevahiyê jinên Kurdistanê ku em rojane bi coş û bi heyecan vê heştê adarê em pîroz dikîn. Dîsa bi saya rêbertiya ku me dayî hetanî vê astê em înandî, em dîsa silavên xwe weke jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî re jî Mîmarê Azadiyê re em dî bi vê munesebetê em silavê xwe rê dikîn. Ji bo wê jî heval dizanin di demekî yanî mehek zêdetir e em amadekariyên xwe yê ji bo vê pêşengehê dikin. Pêşengeha me jî ji bo Me got jinên ku kedê destên wana kêm dihatin dîtir. Ji bo navê jî em bijin bi berdêlên mezin re em guhayîn asta me ya niha ku em jiyan dikîn. Ji bo navê jinên ku beşdarbûna xwe ji bo vê xebatê dayîn çêkirin, jinên ku kedekî mezin dayîn û yê ku nehatîn, yê ku heqdestê wana em bêjin Kemek dihat dîtin, me dixwest em bi vê munesebetê dîsa pêşengehek weke cil weke em bêjin hunerê destê jin em bi munesebeta heştê adarê bêne vê derê em hev kom bibin. Genim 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 ho leylo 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 genim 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 ho rê serê milane genim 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 ho leylo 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 genim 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 ho rê serê milane genim rabû wegerim ho leylo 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 genim wegerim ho rê serê milane genim wegerim ho leylo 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 genim wegerim ho rê serê milane. Yanî niha jî em ê navê yên ku kiras û kurtek debirîn yekemîn ji bo navê ji ji wekî jûriyê ku xelat bidi wana xelata emîne em dawetî vê derê dikîne ji bo xelatên ku birîn yekemîn bidin wana. Serê wê bi. Şirnexî ye bora wana? Di rêza duyem de jî Zehra Geverî. Serketin be inşallah.